Dema xweş bibînerên hêja îro 11 Nîsan 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserê cîhanê rodane me careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja li Tirkiyeyê ji bo hilbijartinên giştî yên 14 Gulanê tenê 33 roj mane. Partiya Çep ya Kesk namzetên xwe bi civîneke berfirehî da naskirin. Dadgeha Destûra Bingehîn jî dosyeya HDP'ê radestê raportor kir. Dema hilbijartina li Tirkiyê nêz dibe. Bi vê yekî re li nava Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê atmosfereke metirsîdar û bi coş heye. Rejîma AKP-MHP'ê bi rêya tirsê dixwaze çavê gel bitirsîne. Li dijî vê, Tifaqa Ked û Azadiyê bi danasîna namzetên xwe û projeyên xwe hêviyên civakê xurt dike. Metnimizde de ifade edildiği gibi. Partiya Çepên Kes danasîna namzetên parlamenterên xwe yên hilbijartina 14 Gulanê dike. Partiya Çepên Kes danasîna namzetên parlamenterên xwe yên jin kir. Hevberdevkên Giştîn Partiya Çepên Kes Çiğdem Kılıçgün Uçar û İbrahim Akın, Hevserokên Giştîn HDP'ê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar, nûnerên partiyên di Tifaqa Ked û Azadiyê de cih digirin û rêxistinên sivîl tev li merasima danasînê bûn. Partiyên siyasî lîsteyên xwe yên parlamenteran ji bo di hilbijartinên 14 Gulanê de namzet bên nîşandan, qedandin û pêşkêşiyê Desteya Hilbijartinê ya Bilind kirin. AKP û hevkarê wê MHP ku dema desthilata wan de jin hatin hedef nîşandan bûyerên tacîz û tecawizê û cînayetên jinan zêde bû. Di lîsteyên namzetan de jî tune hatin hesibandin. Di Partiya Çepên Kes de bi pergala rêjeya namzetiyên jin de careke din li pêş bû. 40% namzetên partiyê jin in. Di lîsteyên CHP'ê de ev rêje bû 26%, di AKP'ê de 19%, di MHP'ê de jî 12% ye. Di vê navberê de Dadgeha Destûra Bingehîn biryara HDP'ya ji bo nedayîna parastina devkî kir, rapor û dosya radestê raportorê Dadgeha Destûra Bingehîn kir. HDP diyar kiribû ku ji ber karên berfirehên dema hilbijartinê ne pêkan e ku parastina devkî di 11 Nîsanê de bike û ragihandibû ku wê parastinê nede. HDP rîska girtinê nirxand û biryar da ku bi Partiya Çep a Kesk tevlê hilbijartinê bibe. Belê her rejîma faşîst ya AKP-MHP ji bo dengê azadî û hêviyên gel ên bindest tine bike, zextên li ser HDP hîn gihandiye asta herî jor. Her çiqasê rêveberiya HDP beriya niha daxwaz ji YSK'ê kir ku parastina wan bimêne piştî hilbijartinê jî lê ev yek pêk nehat. Herî dawî YSK'ê biryar da ku MHP li cihê HDP di komîteya sindoqan de amade bin. Rêxistina Efûya Navnetewî ji Dadgeha Destûra Bingehîn ya Tirkiyê bi mijara doza HDP'ê hişyar kir. Bi nêzbûna dema hilbijartinên serokkomarî û parlamenteriyên li Tirkiyê re rejîma AKP-MHP zextên ser demokratan zêde dike. Di vê çarçoveyê de rejîma ku ji Partiya Demokratîk a Gelan HDP ditirse, dixwaze berê hilbijartinê wê bide girtin. Ji ber vê yekê jî bi rêya dozger û saziyên xwe hewl dide vê daxwaza xwe pêk bîne. HDP'ya vê rastiya rejîmê dibîne ragihand ku ew ê di hilbijartina 14 Gulanê de beşdar nebe. Her wiha diyar kir ku wê bi logoya Partiya Çep a Kesk beşdarê hilbijartinê bibin. Li gorî yasaya partiyên siyasî, nûnerên partiyên siyasî yên ku li gorî rêjeya dengan di hilbijartinên giştî yên dawî de di rêza pêncan de cih digirin, dikarin beşdarê komîteyên sindoqan bibin. Bi vê biryarê MHP wê li şûna HDP di komîteyên sindoqên biyanî de bibin xwedî nûner. Piştî vê biryarê, hebûna HDP'a ku di hilbijartinên berî de li tevahiya welêt partiya siyemîn bû, di lîjneya sindoqan de dest pê kir. Piştî van nîqaşa MHP berê xwe da YSK'ê û daxwaz kir ku li cihê HDP'ê ew amade bibin. HDP jî li komîsyonên sindoqan derbarê rewşa wan de ji YSK'ê jî nêrîn xwest. Lijneyê biryar da ku HDP nikare beşdarê lijneyên sindoqan bibe. Di vê rewşê de wekîlên HDP'ê yên 14 Gulanê nikarin di komîteyên sindoqan de cih bigirin. Rêxistina Efûyê ya Navnetewî derbarê doza girtinê ya li Dadgeha Destûra Bingehîn ya li dijî Partiya Demokratîk a Gelan de daxuyaniyek da. Di daxuyanî de bal hat kêşandin ser wê yekê ku HDP duyemîn partiya herî mezin a muxalefetê li Tirkiyeyê ye. Hat destnîşankirin ku bi encamdana dosyaya partiyê bi biryara girtinê wê bibe sedema binpêkirina mafên azadiya raman û rêxistinê. Di daxuyanî de hat gotin, Di dema ku welatî xwe ji bo hilbijartinên krîtîk ên piştî erdheja şeşê Sibatê amade dikin de, girtina HDP'ê û qedexekirina siyasî ya li ser bi sedan HDP'yên berê û niha bi awayekî eşkere erkên navnetewî yên Tirkiyê binpê dike. Berê bînerên hêjam derbazî aloziya li Taywanê bibin. Tetbîqata leşkerî ya ku Çînê ya sê rojan dabû destpêkirin bi dawî bo fermandara ên Çînê ragihandin ku tetbîqata wan bi awayeke serketî derbaz bûye. Taywanê li dijî tetbîqatê bertek nîşan da û fikarên xwe yên li ser vê yekê anîn zanîn. Hikûmeta Tokyoyê jî dibêje egeriya êrişa balefirên şer yên Çînê ya li ser Taywanê heye. Çînê li derdora Taywanê sê rojan tatbîqateke leşkerî li dar xist. Fermandarekî Çînê ragihand ku tetbîqata wan bi awekê serketî bi dawî bû. Di medya dewleta Çînê de jî hate ragihandin ku hejmareke mezin ji balafirên leşkerî jî beşdarê tetbîqata Pekînê li peravên Taywanê bûne. Her wiha yekîneyên leşkerî yên girêdayê artêşa Çînê her cûre tetbîqatên ku di zûtirîn dem de serketinê bi xwe re bîne pêk anîne. Li dijî vê tetbîqata Çînê li Taywanê fikar û bertek zêde dibin. Wezareta Parastinê ya Taywanê ragihand ku 11 keştî û 59 balafirên leşkeriyên Çînê li derdora Taywanê hatin dîtin. Japonê jî têkildarê tatbîqata Çînê daxuyaniyek da û diyar kir ku îhtîmala êrîşa berfireh û rastî ji aliyê Çînê ve were pêkanîn. Serfermandariya Giştî ya Japonya ya li Tokyoyê jî diyar kir ku keştiyên şerên Çînê li giravên Miyakoyê yên Okinawayê ku 230 û 430 kîlometreyan li başûr e hatin dîtin. Bi her tetbîqata leşkerî ya Çînê ya li derdora Taywanê welatên rojavayî jî xistiye nava fikaran. Ewropa û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê rewşê bi metirsiyê bi nav dikin û piştevaniya ewlekariya Taywanê dikin li hemberî vê Moskow ragihand ku Pekîn di pêkanîna ewlekariya li welatê xwe de mafdar e, rewşa li herêmê ji her demê aloztir e. Artêşa Çînê li derdora Taywanê tê û diçe. Pekîn danûstandinên rêveberiya Taywanê li gel welatên cîhanî bi binpêkirina serweriya xaka welêt ve girê dide. Gefên Pekînê welatên Rojhilat û Rojava jî xistine nava fikaran. Rûsya piştgiriya xwe ya ji bo Pekînê ragihand û diyar kir ku ew li kêleka Çînê ye. Dozens are coming from the territory of Germany. Berdevkê Kremlinê Dmitriy Peskov îdia kir ku mafê rewa yê Çînê heye li hember gavên provokatîf bertekê nîşan bide. Her wiha Moskow ragihand ku tetbîqata leşkerî mafê Pekînê ye. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron jî piştî serdana xwe ya sê rojî ya Çînê diyar kir ku divê Ewropa stratejîya xwe ya derbarê Taywanê de bişopîne û got, Divê Ewropa bi mijarên ku bi wan ve negirêdayîne re mijûl nebe. Macron diyar kir ku divê Ewropa di navbera Amerîka û Çînê de helwesta xwe weke xeta sêyemîn diyar bike. Serokkomarê Fransayê got, Ewropa ku piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn ketiye bin parastina leşkerî ya Amerîkayê, dikare bibe hêza sêyem. Stratégique géopolitique sur des grandes questions que sont le climat, la biodiversité. Daxuyaniya Macron li Elmanyayê rastî bertekan hat. Berdevkê Polîtîkaya Derve ya Partiya Yekîtiya Demokrat a Xiristiyan CDU ya Elmanyayê Norbert Röttgen bi gotinên tund rexne li Serokkomarê Fransayê kir û got, Macron bi feraseta xwe ya serweriyê li Ewropayê her got çe xwe îzole dike. Koşka Spî jî têkildarî vê mijarê daxuyaniyek da û got, Em bi têkiliyên xwe yên bi Fransayê re bawer in. Bel her bi Dewletên Yekbûyî Amerîkan vê carî dewam bikin. Li Dewletên Yekbûyî Amerîkayê bi derketina belgên îstixbaratê yên Pentagonê re hikûmeta welat gelek tengav bûye. Piştî îdayên ku Washington ji dostên xwe yên herî nêz ji agahiyên îstixbaratê digire, rewş aloz bûye. Niha jî piştî van belgeyan Rêveberiya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê hewl dide dostên xwe yên mîna Koreya Başûr û Îsraîlê razî bike. Piştî ku belgeyên Pentagonê hatin eşkerekirin ku Amerîka sîxuriyê li welatên dost ên weke Kûrya Başûr û Îsraîlê dike, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ji bo lihevkirina bi hevalbendên xwe re ket nava tevgerê. Wezîrê Parastinê yê Amerîka Lloyd Austin îro bi hempîşeyê xwe yê Kûrya Başûr re axivî. Austin îdîayên ku nivîsgeha serokatiyê dibe çavkaniya eşkerekirina firotina çekan a Kûrya Başûr bo Amerîkayê red kir. Ev belge weke binpêkirina ewlehiyê ya herî mezin a salên dawî li nava Amerîka tê dîtine. Di belgeyan de îşaret bi kêmbûna cebilxaneya Ukrayna ya li dijî Rûsya şer dike jî heye. Her wiha rêbazên berhevkirina îstîxbarata Amerîkî vedihewîne. Hinek ji wan belgeyan agahiyên ku hatine belavkirin nehatine piştrastkirin. Hatiye gotin, guleyên topan yên ji Kûrya Başûr bo Amerîkayê hatine şandin û ji wir jî bo Ukraynayê têne veguhestin. Bikaranîna çekên Kûrya Başûr li Ukraynayê wê polîtîkaya neşandina çekan ji bo welatên di şer de ku ji hêla pirraniya nifûzê ve têne piştgirîkirin, binpê dike. Ofîsa Serokê Kûrya Başûr Yoon Suk Yeol got, Şansê ku memoyên navxweyî yên Kûrya Başûr ji hêla Amerîkayê ve werin girtin pir kêm bû. Alîkarê Şêwermendê Ewlehiya Neteweyî yê Kûrya Başûr Kim Tae-hyo jî îdîa kir ku îdîayên tên gotin rapor li ser muxalefeta navxweyî ya Kûrya Başûr hatiye amadekirin ne rast in û belge hatine berovajîkirin. Kim anî ziman ku îdîayên sîxuriya Amerîkayê li Kûrya Başûr zirarê nade têkiliyên dualî. Belgeyek eşkerekirî ku tê îdîakirin ya CIA'yê jî nîşan dide ku ajansa îstixbarata Îsraîlê Mossad karmendên xwe teşwîq kiriye ku beşdarî xwepêşandanên dijî reforma dadwerî bibin. Îsraîl îdîayên Mossad ên ku beşdarî xwepêşandanan bûye red kir. Belê êrişa li dijî xwendekarên keç li Îran û Rojhilatê Kurdistanê dewam e. Îro careke din bi dehan xwendekar bi jehrê ketine ew sewqî nexweşxaneyê hatine kirin. Xwendekaran gotin ev êriş dewletê ye lewma divê li dijî vê helwestê were nîşandan. Êrîşên kîmyayî yên li ser dibistanên keçan li seranserî Îranê careke din di rojevê de ye. Li gorî dîmen û agahiyên ku têne parvekirin, îro careke din xwendekar bi jehrî bûne. Pirranî ji van êrîşan ku li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê pêk tên, li dijî xwendekarên keç in. Piştî êrîşa li ser dibistanên li bajarên Seqiz, Tehran û Tebrîzê, vê carê jî li bajarê Esfehan, Şahînşehir, Urmiyê û gelek bajarên din xwendekar bi jehrî ketin. Weke ku di dîmenan de jî xuya dike, hejmareke zêde ji ambûlansan li ber deriyê dibistana sekinî ne û gelek xwendekar sewqî nexweşxaneyê têne kirin. Li aliyê din, li gorî agahiyên ku li Rojhilatê Kurdistanê hatine parvekirin, roja Duşemê jî li Senendecê xwendekar bi jehrî bûne. Hêjayî bîrxistinê ye ku gelek caran xwendekaran jî diyar kirine ku li dibistanan ewlehiya wan nîne. Lê tevî vê yekê jî dewleta Îranê heta niha rê li ber van êrîşan nagire û ji bo bûyerê zelalî neaniye. Xwendekarên ku şahidiya bûyerê kirine dibêjin ku ev lîstoka dewleta Îranê ye. Lewma bang li raya giştî kirin ku li dijî van lîstikên Îranê bêdeng nemîne. Rêveberiya Hikûmeta Îtalyayê ji krîza koçberan bêzar bûye lê tevî tedbîrên xurt ji heta niha nekariye rê li ber vê pêla koçberiya ber bi Îtalyayê ve bigire. Yekîneyên parastina peravê yên Îtalyayê ji bo rizgarkirina du keştiyên ku nêzî 1200 koçber li girava Sicilyayê asê mabûn operasyonek li dar xistin. Welatê peravî Îtalya bûye deriyê koçberan ê Ewropayê. Jimara zêde ya koçberan dibe sedema ku li welêt alozî derkeve. Bi hatina hikûmeta Serokwezîr Giorgia Meloni re ji bo pêşîgirtina li koçberiyê rêkarine xurt têne girtin. Tîmên peravî yên Îtalya li hemberî du keştiyên penaberiyê operasyonek pêk anî. Di keştiyekê de 800 û diya din de jî 400 koçber hebûn. Ji aliyekî din ve jî hêzên ewlekariya peravên Îtalyayê ragihand got operasyonê din ên koçberan ku ji roja îniyê ve dewam in de nêzî 2000 kes rizgar kirine. Rêxistineke sivîl Rescue Ship ku navenda wê li Almanyayê ye ragihand ku dawiya hefteyê de herî kêm di koçberan di dema derbasbûnê de jiyana xwe ji dest daye. Hat diyarkirin ku xebatên rizgarkirinê ji ber ji peravê pir dûr tên kirin wê demeke dirêj bidomînin. Tenê di nava hefteya dawiyê de bi riya Deryaya Spî nêzî 2000 kesî xwe gihand Îtalyayê. Li gor daneyên Wezareta Karê Navxweyî ya Îtalyayê hejmara koçberên ku ji sersalê heta heftê Nîsanê ve bi riya deryayê xwe gihandiye welêt 28,285 in. Ev dane sala borî heman demê 6,938 bû. Belê bînerên hêja sîstema avhewayê ya li cîhanê tê guhertin êdî li kijan welatê kengê baran, bager, berf û lêhê radibe nayê zanîn li Erebistana Siûdî bûyereke ku bi hêsanî nayê dîtin pêk hat li bajarê El Baha piştî bagerê zîpik di asta pir zêde de bariya. Ji ber barana zîpikê li ser rûyê erdê rengê berfê derket zîpika zêde Bû sedema wesayît li ser rê bimînin. Hate dîtin ku ekîban ji bo vekirina rêyan xebatê dikin. Rêyadaran hêjmara polîs û ekîbên tenduristiyê yên li bajêr zêde kirin û hişyarî dan welatiyan ku di dema ajotina nava trafîkê de tedbîrên xwe bigirin. Li Siûdî barana barîneke xurt, zîpik û berfê pir kêm tê dîtin. Ji ber vê yekê di rewşên wiha de welatiyên Siûdî bi mijarên baldarî temaşe dikin. Rêveberiya Meteorolojiya Neteweyî ya Erebistana Siûdî bi daxuyaniyekê welatî li ser rewşa hewayê hişyar kirin. Berî bînerên hêja bi dîmenên bi vê awayî li Erebistana Siûdî bi awayeke kêm tên dîtin, ji ber wê yekê jî di derketina bûyerên bi vê awayî de weke ku li şahiyekê temaşe bikin gel li van herêman kom dibe. Em bi vê awayî jî digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.